Piştî encamdana Kongreyê Çarê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û hatina serkirdê nû û genc bo birêvebirina Hizba Şehîdan, Hizba Serok Mam Celal êdî roj bi roj ya berefnîbûnê ve diçît. Li sinorê Komîta Sêmêlê kadirên Yeketiyê geşbîn in bi encamdana dîdara Yeketiyê û dixwazin hemî ew gile û gazindên heyîn bi têr û teselî bihêne şilovekirin û encamên erênî hebin bo çarekirina wan. Piştî Kongrê Çarê Kedên Şîmanê Kurdistan, Yeketî pêtivî hindê bû ku dîdareke vî şêwazî girê bidet. Bo vê qonaxê dînamên gelek giring e. Ji ber ku dîdareke hem ji aliyê rêxistinê ve, ji aliyê siyasî ve, her ji aliyê karê hizbî ve bo vê qonaxê gelek giring e. Bo hindê ku Yeketî pişêt hindek pêngavê baştir bavêt bo nêbûna Durujmê Kongrê Çarê. Em wekû kadir li devera Badînan û taybet li qada Sêmêlê em hez dikin hinek niyatiyek bikeve tê de. Me biryara elasas li heyva 5 serê heyva 5 ev dîdara cêbecê bin. Em hêvîdarî hindek genc bêne pêş. Nîbûnek çêbe di nav êketiyê de wekî niho ji elhemdulillah niho gelek baş e rastî îşallah dê baştir lê yêt. Nivîser û rewşenbîrek wê çendê diyar diket bo pitir diyarkirina naveroka peyama êketiyê bo xelkê herêmê bi giştî pêtiviye ji rûyê mîdyayê ve girîngeka zêdetir pê bihête dan û êketî jî pitir piştevaniya medyayê biket. Devera me ya Badînan pêwîstî bi çaksaziyê heye. Ji layê Yeketî Niştimanî Kurdistan me înşallah dê hemî kêşên me çareser bin û û înşallah dê şolê başê nekirinê damezrandin meselen bo bo heva gencan hemiyan Devera Badînan wekî dibêjin devereke berfireh e û. Bi layê ragihandinê ve ji ber ku em bînîn wek di biyavê rewşenbîrî û bi giştî biyavekî rewşenbîrî ku xelkekî beref sosyal medyayê ve çêdin, xelkekî beref ragihandina elektronî ve çêdin. Ez bi fer bînim em girîngiyeke zêdetir vî warî bideyin ji ber ku em dişên bi rêka sosyal medyayê bi rêka torên civakî xwe nêzîkî zêdetir nêzîkî xelkê bikeyin. Li gorî kombûnên Lijna Bilind a Dîdara Êketiyê bi serperiştiya Heval Qubad Talebanî serperiştê Mekteba Sekretariyeta Serok Mam Celal û serperiştê Dîdara Êketiyê biryar e li destpêka heyva 5 Dîdara Êketiyê bihête encamdan û hemî pirsên girêdayî bi navxwe ya Êketiyê ve bihêne gotûbêjkirin. Ji qeza Sêmêlê bo Badînan, Hatî Samî.